Yanî binêrin ezmekî ser me de hatiye, ezmekî ne baş e. Em ev ê tiqaedîn emrê me ser heftî re ye. Em ê werin ev çar heyve maaş standî heyva dijî ez hatim vê dirê ez yek jê me. Ez ji Dêrkê hatime vê dirê. Ez hatim di alem ser bi şah hevdo bî. Ez mame heta êvarî êvarî min lê de ez dîsa vegerame çûme bê ratim. Niha ez hatime ji vê sibê ve ji saet heft el vê dirê sekinî me heta niha. Niha ez diçim bêjin ev çar heyve tu nehatî divê tu herî temînata. Ya bo çima temînata? Her rê nîne her di mal de yanî ev tişta henê mo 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 serê kesî nake. Ya didoyê yanî Rimelan heye, Dêrik heye. Ev dere hemî hene gereke her yekî cihê wa hene, cihê wa hene. Her yekî ne vê qas here di vê hewşa hene de rê nîne. Here vê derê rê nîne. Ez ê niha vegerim malê ez tiştekî bê meaş ez ê vegerim malê. Te zanî yanî mo halê nake. Yanî bila bila vê alemê bimeşînin, bila meaşê alemê bidin hinek sibaha tên heta merqeba û bê ez niha bê re heyva dî çûm. Ez hatim vê dê dorneka min yan divê ez hineka bikujim yan hinek min kujin min lê da çûm. Niha ez hatime vê heyvê dibêjin na divê te her temînata ev çar heyvê te çêbe. Hûn nadin min. Yanî tiştekî ne baş e. Yaxî vekin li mebedê vekin, li dêrikê vekin, li cewadiyê vekin. Ji ber mektebê we hene. Vekin di qina de ez me alemê de çênebê. Hinek serê heyva dî sê însan ber çavê min ketin. Ketin dilê wa borî extiyar bûn hingî li nav hevdu ketin dilê wa borî alemê kişkişandin bakin hinek av li wejhê wa kirin heta rabîn. Yanî mo vê tiştê nake. Niha heşt 90 kîlometre ez hatime 90 kîlometre ez herim bê vir da bê wê de. Yanî yanî me xwe kerehand. Ew ew pere jî yanî me me kerehandin gereke em hêdî newin. Yanî me navin bes e. Yanî ber vê teba me yem ez jî dil min re hezar mal de jî te bikevim. Xwedê ev eçqa hene, ezma hene, heye. Ji Pijmalikiyê, Cewadiyê, Piştilhemîs, mentiqa Qamişlo, Amûdê hemû çik li vir e. Ez me gelek heyî ser me bi li vê derê. Alim pê li hevdû dikin, dikevin pê li hevdû dikin. Yanî ev ne ev ne misîbe, tu misîbek ev. Ne wilo heç çima merakizê xwe bi Cewadiyê ve nakin, bi Malkiyê ve nakin, bi Tilhemîz vekin û cî heye û ev eçqa hanê ji bo çi yanî. Ê welle û go em perê xwe jî bidistînin bi Xwedê kêm in. Em bidimeşin, ma em ê herin em ê herin ba kê? Dibê xelas ev e. Em dixwazin ku her cewadiyê bê, malkiyê bê, di merakiz herî her her merakiz bi cihê xwe bê. Hemû çik bi ezme bi ser berî dê. Em hemî di nav hevdû ne, ji Amûdê, bi ji Ras El Eynê, Dirbêsiyê hemî li vir in. Mamo ez yek ji jê me meaşê 25 bi carkê re min estandiye. Meaşê me navê me daket Fuat Benga Fuat. Em çûn got got min birnamic nîne, birnamicê komputerê nîne û nîne nîne taliye gola hewilî hewilî berîdê. Em hatin berîdê got çûwe temînat. Em çûne temînat got here pêncê heyva pênca here temînat. Niha meaşê 26 mehek min mayî ez ê stênim 25 û du mukafaa min nestandine. Ev yek. Dûvre ev eçqa hene û ev qerebalxa hene zêde ye li ser vê merkezê. Yanî muhafaza giş heme bes Hesekê. Nexwe giş ser vê merkezê ne hindik e. Hindik e. Em ji Dêrikê hatine vê sibê saet 6:30 em ji Dêrikê derketine. Ne Allahu alem em ê kengî vegerin. Ji temînata re merkez Tilkoçer vekirin û li Dêrikê venekirin. Ji ber çi mane Dêrik jî mantê Tilkoçer tabiê Dêrikê ye. Çima li Tilkoçer vekirin û çima li Dêrikê venekirin mesela. Ha Tirbespiyê li Rimêlan ev hemû merakizê berîdê ne bila li we hemû meaş hebê wê ez me nebênê em dor 700 800 însanî ji Dêrikê em hatine vê dê. Em ana haliyen em rawatibê mutqaidîna didin, mutqaidînê Qamişlo wê menatiqê newahiyê tabiî Qamişlo. Em didin. Ev rawatib ana edet ji me re hatide ji îdarê 3800 e. Ê bîma eno mutqaidiyê me berê gelekin dora 13 000 in. Ê hemitên hemitên vê de ev ezme çêdibe. Sebeba ezmê ev e. Eno 13 000 tên û ew ededên wan ê gin bidin 3800 tenê yê. E. Û înşaellah înşaellah eno heyva bê belkî şebeke cem me çêbibe. Em ser hewasîba bidin, ev ezma hanê bixefi û înşaellah merakizê me dinê jî vebin. Merakiz hene, hene Malikiyê, hene Rimêlan, Yaribiyê ew jî vebin. Ji bo ev ezma hanê ê tabiî Yaribiyê, mektebê Yaribiyê biraceyîne. Malikiyê, Malikiyê biraceyîn. Bikûn ezmel Qamişlo xefiya, nema. Û bi nisbê rawatiba jî hinek mesela sual dikin mesela ratibê me wilo kêm hatiye. Ev e ratib ji temînata, daîra temînata tê ji me re. Ew ji ew ji ber kitlê diçînin. Kutla tê em didin wan. Yani tiştek kêm hebe, zêde hebe ew ê daîra temînata biraceyînin. Ev şixulê wan e.